Derbarê heman mijar, mijara kêşmekêşma siyasî, nakokên siyasî li Iraqê ku nizîk dibe ji heşt mehan, heya niha hêz û layanên siyasî li Iraqê nekariye hikûmeteka nû pêk bînin ku bikaribin hikûmetek bît di xizmeta welatiyên Iraqî de bîtin. Çûn ev hilbijartinên sala raborî hatine kirin hilbijartinekên pêşwext bûn. Ji bo vê yekê ev sîstemê hikûmraniyê li Iraqê bi dilê hewlatiyên Iraqî nebû. Lewra hilbijartin kîne ji bo vê çendê ku jiyan û jiyara hewlatiyan li Iraqê xweştir, baştir bikin. Lê heya niha ev yek bi dî nehatiye. Serbarî pêşkeşkirina çendîn destpêşxeriyan, civînan, kombûn û mêtîngan lê negeşîne rêkeftinan di navbera xwe de. Min mêvanekê ye li dor vê mijarê birêz Doktor Cuma Bendî, mamostayê zanîngehê ji Duhokê li stûdiyên me mêvanê me ye. Birêz Doktor Bendî tu bi xêr hatî. Serbarî pêşkeşkirina çendîn destpêşxeriyan weke niha jî Şivan Cebarî amaje pê kir ku komeka hizb û layanên siyasî destpêşxerî pêşkeş kirîne ji bo çareserkirina kêşeya siyasî li Iraqê pêkînana hikûmetê û çendîn mîtîng û civîng bi rê ve çûyne. Çarenivîsa Iraqê hing çawa dibînin? Zor spas. Bismillah. Em hemî zanîn piştî hilbijartinê pêşwext ew ê tatîne kirin dehê deh li 2021 û heta vê gavê ku em ê li heyva şeş de yanî nêzîkî heşt heyva pitiran yanî çûyne heyva heştê jî de Heta nûke her mîlayenê siyasî yê Iraqê hêjta yê li qonaxa pêşinyar û mubadera bû çareseriya kêşa damezrandina hikûmeteka nî bête kirin li gorey netayîcê întîxabatê 2021 de û heta nûke wan pêşinyara Çiş, heke bijin teyarê Sadrî be piştîngê bûye Înqath Watan, Tehaluf Înqath Watan ku teyarekê Heyfeymaniya Thulasî navbera layenê Kurdî ku Partî û Sina û Sadrî yan îtar tensîqî bit ku wana jî di xîlalê 40 rojiyê Muqteda Sadr, Seyid Muqteda Sadrî heke bên derfet daye wana ku hikûmetekê bi damezrînin û danûstandina gel layenê siyasî û kutlê perlemanî bikin bo gehiştina heke bêjin encamekî. Heta nûke çi yê wî layenê îtar bit an heke bên înqat watan bit yan piştî hîngê ku musteqil jî hatine serxet perlemantarê heke bêjin serbixwe ku wana jî mubadereka heft heşt nuqat berî dûz bo eka heke bêjin teqdîm kiriye îna gorapana siyasî de mirov heger hemî wan mubaderata lêk bidit yanî tu şey bêjî Çi tiştê gelekê nî têda nîne yanî di van hemî xetwata de ji xeyrî her êkî mîkanîzma wê ya cêbecêkirinê çêdibit ferq bişiya dît vêrê de. Heker heker her du layenê serekî tu în xetwatan bînî û mutemethil teyarê heke bêjin Sadrî de û li gel îtarê tensîqî ku Nûrî Dewletil Qanûn de tu şî bîjî heta nû ke her du layen Misirrin ser êk mewqif di vêrê de yek hikûmeteka niştîmanî Zor baş e doktor. Belê. Hevpeymaniya Rizgariya Niştîmanî daxwaza hikûmeteka daxwaza hikûmeteka zorîneya niştîmanî diketin. Aliyên din îtar jî daxwaza hikûmeteka tewafiqî sazanê diketin. Lê heya niha rêk neketîne. Yanî li gorî şopandina te bo rewşa Iraqê, hêviyek heye ku ev her du alî bigehin hevdu yan jî rewş bi vî awayî dê berdewam bîtin li Iraqê? Duhî Berêz Muqteda Sadr xîtabek di nav heke bijin cemawerê xwe de li bajêrê Necef xwend û li ber hîtafata û yeker bijin neguhdana gotara wî tu şê bijî bi îcizî ve mîna say cihêla û beref mal ve çû. Di wê rê de piştî hingê ku di xîtaba wî terkî ser çar nuqatê nî kirin di vê xîtaba xwe de. Êk ji wan a mesela fesaîlê museleh bêne tecmîdkirin û rêk bête dan perleman û hikûmet û dezgehê qedayî heke bên rolê xwe di vî babetî de bigêrin. Ya duwê rêk da ku elesas careka dî 50 endamê dî ji îtar tensîqî werbigirin ke muqterehe yanî cizekî em wergirîn ku bi sebîl kutlekê peyda bike 250 nayîba tê perit dabşêt bo serokatiya. Heke bêjin cumhurî celsa serokatiya cumhurî bi ser bêxit. Xutwa sêyê îşaret da hindê ku wekî hatiye nivîsîn yanî çunku nehate gotin ku mewzûê serokatiya komarî û hilbijartina serok komarî Doktor Cuma her du layenê kurdî pêk bên yanî vê babetî hel bikin. Doktor Cuma beriya niha nûçeyek hebû ku endamekî parleman yan serkide ji dewleta yasa dibêjîtin Rêkeftina layenên siyasî yên kurdî li ser kandîdekê bo postê Serokkomariya Iraqê wê kêşe çareser bibin. Em li benda Kurday ne. Bi nerîna te yanî Kurd bûyne kêşe ji pêkneanîna hikûmeta Iraqê yaxud ew xîlafa beyta şîî ye wiha kiriye ku ev lêkdûrbûn dirust bîtin di Iraqê de? Evî babetî pîçekê heke bên ron kirin pê divê di vêrê de. Ewlen nûke ez xwe danim yanî her du layenê di Kurdî li gel her du herêk gel tehalifeka di Iraqê de ku partî di Iraqî çi li gel tensîqê bit çi li gel îtarî bit teyarî bit vêrê de ku partî wê ketî di vêrê de ez çî bijim her du her du hind pêngavayê çûn zehmet e vê gavê careka dîn sîhabekê bikin û Kutleka kurdî ya serbixwe an ya heke bêjin kurdî kurdistanî di vî demî de li Bexda damezrînin. Ev e yek. Ya duwê her du layenê dî ku yê şîî tu şî bijî çi îtar û teyar vêrê de her êkî meremek jê pêdivêt ku heke bêjin pêngavayekê bête kirin ku hilbijartina serokkomarî. Dev teyarî, heker teyarê Sadrî, heker Serokê Komarî hate hilbijartin, xetwatê dî bo pêkînana hikûmetê dê absanayî be, çunku dişên 50 zaytêk tola perlemanî ve xir vekin, bes neşên du ser sê xir vekin ku dibêjinê 220 naîbê bo Serok Komarî di vêrê de. Baş e, doktor. Îtarî di vêrê de ku dewleta yasa û hevpeymanê pê di vêrê, Heger şên hemî gava ew 210 naîba pey vekin, îden dê şên hemî gava teyarê dî ku teyarê Sadrî bişêt bête danûstandina li gel wan û tenazulata biket vê Doktor Cuma, kewate eve hencet e, Kurd sebebê vê yekê nîne ku hikûmeta dahatûya Iraqê paş ketiye yan taxîr bûye pêk nehatiye. Lê lê pirs eve ye. Kurd Kurd ya bûye Lê pirs ev ye doktor. Belê, bes yani... vê nuqtê de çunku vê gavê îtar îtar dibêjit yanî vê dem kutla şîî bi ewlîka pêk bînîn. Îden kutla şîî pêk bînin mewzû ne rî riyasa Kurd Iraqê ve girê de. Mewzû ya navbera şîa bi xwe de ew dibêjin vê dem kutlekê pel bijêrîn navbera îtar û tensîq de ev kutle serok Tamam doktor, doktor yani pirsek heye lewaneye pirsa min nebîtin pirsa yani xelkekê zor bîtin şirovekarekê zor bîtin li Iraqê û li Herêma Kurdistanê dibêjin li 2005 heya 2018 pêkênana hikûmeta dawî hikûmeta Iraqê Îranê rol hebûye ji pêkanîna hikûmeta Iraqê. Rê nedaye ku xîlafa beyta şîî dirust bîtin, hemîşe şîe li ser yek mêzê kom kirîne û beşdar kirîne di hikûmetên yek li dîf yek in piştî 2005 ê. Bi kurtî çima vê carê Îranê neşiya yanî şîan li ser yek mêz kom biketin û hikûmetê pêk bînin? Kurtî. Ev zurete sebebê serekî bû netayicê întîxabata ku teyarê Sadrî şiya vê carê yanî piraniya kursiyê perlemanî teqrîben 73 çar kursîka bi dest xwe ve bînit û bite ew kutle ewa ekser ededen et civata nûnerên Iraqê de. Evî jimarê welê kir yanî ku balansa xîtaba siyasî û layenê dî jî bête guherîn. Em hemî zanîn hemî gava yanî layenê Emerîkî û Îranî li gele melefa heket muxtelif jî bin melefê Iraqê taybet hindek pirsa digehneyê ku duşwana ku serok komar serok wezîrê Iraqê yanî vaw exbareke ji van her du ka bes min diyar vêrê Întîxabatê 2010 û tefsîra Mehkema Federal ya wî serdemî bû kutla mezin, wextê kutla Eyad Elawî wî serdemî de 92 kursîk birîn û Malikî 89 bûyn û tefsîr kir ku ew kutleya ewa dê te pêkînan daxilî Meclis Niwab de ku ew bû piştînkê Tehaluf Wetanî hate teşkîlkirin 176 endama de. Vê carê teb'an heta nû ke pitirya layenê siyasî îşaret tiştekî nekiriye. Qanûneka derketî li Iraqê Qanûna Întîxabatê di Perlemanê Iraqê, Meclis Nuwab, ya reqem 9 2020 ê ye. Madê 45 ê de di vê qanûnê de dibêje naçê bi çi kutle bêne pêkînan heta hikûmeta Iraqê bête damezrandin. Yanî ew made te tu şêyî bêjî rêgirtin ya li wê tefsîra Mehkema Îtîhadî girtiye ewal sala 2010 ê hatiye dan ku ew bîd'a tefsîrê ku bûye rêgir vê gavê tu şêyî bêjî û bûye îşkal heta nû ket ser kutla ekser ededen. Wextê ev qanûnanî derketî ya Perlemanê Iraqê tu şêyî bêjî ew teshîha wî mesariya kirî bes layenê siyasî heta vê gavê hema pêgîrî vê qanûnê nekiriye weke nem ev qanûne nehatiye nivîsîn. Li gorey wê qanûnê madê 45 ê ji qanûna întîxabatê Iraqê ya reqem 9 sala 2020 ê ev tehalûfatê hatîne kirin. Gorey qanûnê xilnef qanûnî ne. Çunka ev bêje tehalûfat bê piştî hikûmetê bêne çêkirin. Birêz Doktor Taban kesê ev îşaret pê nekiriye berî nûke jî di îlamê jî da. Destê te xweş her bijît Doktor Cuma Bendî mamostayê zanîngehê ji stûdyên me li Duhokê tu digel me bûyî her bijî Doktor.